Sıla ve var baş hevanlı hevidarım herkes başa ve şaname işev hem liser TikTok liser TikTok'in liser X'i Twitter jirat bejin ve dere devam dike ve her vaha liser YouTube naha du ve şaname hene du pır hayf bu denge me ne baş bu kalite ne baş bu ama disa jî di nivê bernamede me hewlda em deng çêkin ez bawer dikim çê bû ama dîsa jî heyf bû gelekî agahî hebû me nekarî em jara pêşkêş bikin. Niha hevalê me eger ji me re bêjin deng baş e her tişt baş e em hema dest pê bikin gelek agahî hene li ber destê me em bi we re par vê bikin. Hûn baş in? Ka ez peyamê we binêrim çi heye çi tune? Süper. Hûn dibêjin deng êdî ez êdî wextê ku devê mirova ji şîr bişe û tê mirov pifê dew jî dike deng temam e. Yani li cem min baş e yani süper. Amel Spor Çewanî Mehmet Reşîd Yetkil Metin Aslan velerine Ahmet Cimkan û gelek hevalê din Salih Ali Veli gelek heval hene Semyan Dederî mala we ava û her hebin ji bo hatinê we Bakur 43 Yavuz Bingöl heye dembaş heval dibêje Halil Uyar Ümit Aköz Dilara heye dibe ew jî Kurd e rast e nizanim kî Wezîrê Karê Derve Sûriyeyê Heteşeyî dibêje ew jî Kurd e nizanim Kurd e ne Kurd e lê mesele ne Kurd bûne mesele ne tu ji kîjan netewî mesele mantıqa te çi ye mantıqa te bila demokratîk be bila li gorî mirovahiyê be bila ne Kurd bî ne mesele ew e mesele mantıqa însan e di nava Daişê de gelek Kurd jî hebûn îro bi qasî 100,000 Kurd hene cerdevanin di xizmeta dewleta Tirkiye de ne li hember gerîla şer dikin ji ber vê yekî ez bixwe ne netewe perestim yani ne nabêjim bila her tişt Kurd û Kurdistan ne ev e mesele mesele ê min mantık ez giringî didim pîvanên mirovahiyê pîvanên gerdûnî asta ku însaniyet mirovahî gihîştiye ew muhîm e niha biratiya xuşk û biratiya gelan wekheviya di navbera milletan de ev esas e û her wiha azadî îjar mantıqa ku tê de wekhevî tune be firqî bixe navbera jin û mêr firqî bixe navbera milletan mantıqa ku biratiyê tenê ji bo qewmê xwe bixwaze tenê ji bo civaka xwe bixwaze ne li gorî me ye yani em nikarin di vê sed salê de sal 2025 li gorî wê tevbigerin yani ümmeta İslamê hemî dibe bira mirovên cihû çawa dibin mirovên xrîstiyan mirovên ji olê din wê çawa bin ji ber vê yekê ev mantık ne li gorî me ye em wekheviya hemî milletan netewan dixwazin çi dibe bila bibe a muhîm mantıqa hemdem e hevan no ji baweriyê însanan re rêz û hirmeta me heye niha rast e pêşî em cih bidin wê meseleya otêla ku Şewitî li serê çiyayê Boliyê cihê zivistanê bû otêlekî gelekî lüks xuya dikir bifikirin ku şevê bi qasî 30,000 lîreyê Tirk hûn pere didin ji bo razanê hûn tevê malbatekî 4 kes biçin ev dike 120,000 lîreyê Tirk hûn şevê de xerç dikin lê bedê li wê derê ne ewlekarî heye ne sistema antî-şewatê heye tu tiştekî tune ye hûn li wê derê dibin komir bi tevî zar û zûçê xwe ewlekariya we naye girtin ev ye xıyanet e li müşteriyan xıyanet e li civakê tu însanekî heta niha îstîfa nekiriye ev ecêb e îjar şaredariya Boliyê dibêje ev wezîfe nakeve ser min ji ber ku ew herem derveyê şaredariya Boliyê ye wezareta Turizmê pê re eleqedar dibe ji wezareta Turizmê jî heta niha kesek nehatiye binçavkirin kesekî nehatiye girtin û tu îstîfa jî tune berpirsiyarî jî nagirin ser xwe dîmenên felaketê ne 76 însan tê de şewitîn jiyana xwe ji dest dan 56 însan jî birîndar bûn ji ew travmaya li ser wan hûn bifikirin di sûd û 6 însan li wê derê eger razabin hemî nexweş in hemî birîndar bûne ew travma
ترس پانیک لسر تمام civakê jî bicî bû ji ber vê yekê malbatê ku kesên têda jiyana xwe ji dest dane em ji malbatan re sersaxî dixwazin tiştekî zêde ji destê me nayê mixabin tiştê ku em zêde behs kirin jî tune ev mesele pêş dikeve ama li welatekî Ewropayê ba muheqeq wezîrekî niha îstîfa kiribû li Tirkiye tune ye ew rejîma ku aniha îro li ser desthilatariyê ye AKP, MHP tamamen ji bo menfaetên hin însana kar dikin. Hin kes dibêjin ev otel aydê derdorê AKP'yiyan e, aydê mirovên nêzê Tayyip Erdoğan e û ji wê derê menfaet bi dest dixistin. İş û karê wan ew e, çareserî tune ye, hurmet ji bo civakê tune ye. Ez vê meseleyê wisa bihêlim em derbasî meseleyên xwe ê navxeyî ê Kurd û Kurdistanê bibin. Elbet qeza û bela çêdibin di jiyanê de lê divê mirov tedbîrê xwe jî bigire. Bifikirin ku li deverekî weke Los Angelesê temamê bajar hema bigire şewitên 24 kesan jiyana hatê de ji dest da. Lê li Tirkiye tenê di otelekê de 79 kes hatin kuştin, hatin qetilkirin. Têda jiyana xwe ji dest dan. Ev qetliyam e, komkujî ye. Bifikirin ku li Ewropayê hûn diçin otela herî ji rêzê sîstema antî-şewatê heye. Yani hindik duxanekî derkeve tu cigarê jî di odê de vêxî ew dibe sedemê alarmê. Alarm lê dikeve. Îjar mirovên ku li wê derê otelê mane şahidî dikin ku ew di xewda bûne tu alarm lê neketiye heta ku alev agir hatiye nava odeya wan. Yani rewşekî ew qasa felaket heye. Îjar li dervey sîstema alarmê ew sîstema ku avê dipijiqîne heye. Normal wextê şewat derdikeve sîstemekê dikeve dewrê ew xortimên avê ê ku li tawana hatine bicîkirin ew nişkeva avê berdide agir vedimirîne. Di ser de jî a sêyem jî merdiwanên ji bo rizgariyê heye. Ji bo însan bikaribin bifilitin, birevin ji cî agir merdiwanên taybet hene. Yek ji wan jî tune biye. İjar rêz û hurmeta dewleta Tirkiye ji bo însanan ev e. Diyem ji hev re propaganda nekin rewşa felaketê dewleta Tirkiye em hemî baş nas dikin. Yani tiştê ku ez derheqê wê de bêjim ev e. Erê tamam Sami Ehmed tu dibêjî otel nexema milletê Kurd e rast e ama dibê xem be çünkü ev mantıqa devleta Tirkiye nişan dide ku em sivê dus be bi vê mantıqê re nikarin li hev bikin. Yani tamam. Tamam. Em derbasî mijarekî din bibin hevanno. Mesela agahiyekê din jî heye Wezareta Turizmê ew nivînên otelê firotiye xwediyê otelê. Yani duê derê de ticaretê dikin. Êdî ev mesela wan e tamam êdî min ew qas ya Ahmet Spor tu xwedê tu dibêjî çi ne merdiven peblok tu xwedê peblok mesele na me ne de kenandine li ser vê felaketa ew qas mezin ya li boliyê ji kerema xwe re merdivan e tişnabe bila merdivan be yani binêre ez jora tiştek bêjim ser mesela Kurdî canan ez gotinê Erebî bikardînim gotinên Tirkî jî bikardînim di nava kurmancî de bi zanebûn bikardînim ez divê qenaatê da me ku gotinekî mesela gotina qenaat jî Erebiyê ne eger gotinekî ketibe zimanekî têda bicî bû be bi qasî 5 salan hatibe bikaranîn ew gotin dibe aydî vî zimanê hûn pir rehetî dikarin bikarbînin gotina mesele Erebî ne em dikarin Kurdî de jî bikarbînin ne meseleye ne pirsgirêke em dikarin bikarbînin gotinên kurmancî jî ketine Tirkî weke destek yani yardım weke bi hezaran gotinên cuda di Tirkî de bicî bûne îja ji ber vê yekê pir rehetî û dikarin bikarbînin yani derdê me ne ew e derdê me bila kurmanciyê we kêm be bila gotinê we şaş bin ama çi dibe bila bibe bi malbata xwe re bi zarokê xwe re cîranê xwe re dost û hevalê xwe re sohbetan da daîma kurmancî Kurdî bikarbînin ev mühîm e bila kêm be bila Kurdî be derence rast e ew ê derence merû dikare bikarbîne pepelûk
پێپەلوک پر نەکەت سێرێ من ez wextê di kurmancî de gotinekî bikartînim ez giringî didim telaffuza wî yani fonetîka wî müzîka gotinê ez jê pir hez dikim gotinekî eger tê de müzik nexweş were guhê mirovan ez bikar nayînim kêfam jê re naye mesela wan gotinên dawî ku hevalê me çêkirine pir acizim yani bikar nayînim îjar ez tercih dikim tercih jî mesela erebiye tercih dikim gotinên kevin ê kurmancî bikarbînim û armanca min jî ew e vê derê hem kurdî biaxivim hem jî xwe bigînim herkes bikaribe jê fehm bike hevalên Twitterê hevalên X'ê ji kerema xwarin wer serin YouTube'a me hem bibin abone hem jî ji vê derê me temaşe bikin ez spas dikim ji bo hebûna we ka unzanim mi çi kiriye ev sernavên ku ez anha dibinê ekranê de dinivîsînim ya li Almanyayê çi bû li Almanyayê du kes hatin kuştin du kes jî birîndar bûn li Almanya ev çi mesele ye kesên hevalên li Almanya baş dizanin ême hevalê me li me temaşe dikin sedî bîst ji Almanyê ne ew dikarin agahî bidin me li bajarê Aschaffenburg yê eyaleta Bavyera li Almanyê di êrişekê bi kerê de du kes hatin kuştin du kes birîndar bûn kesekî 28 salî ji Afxanistanê ye bi kerê êrişê derdora xwe kiriye wisa tê gotin li gorî rojnameyên Alman di encamê de zarokekî du salî bi eslê xwe ji Meğrebê ye Meğreb têmena Maroko ne ji Maroko û kesekî 41 salî jî hatine kuştin her wiha di êrişê de du kes jî bi giranî birîndar bûne tîmên tenduristiyê birîndar ji bo dermankirinê rakirin nexweşxaneyên derdorê li gorî rojnameya Der Spiegelê êrişkar Afganî ye Enamullah e navê wî ji alî polîsan ve hatiye binçavkirin Wezîrê Karê Derve ê ku Donald Trump ew wezîfedar kiribû Marco Rubio dostê Kurd e hûn zanin di derbarê YPG de YPJ de Qesedê de di derbarê Kurdan de gotinê wî pir xweş heye dewleta Tirkiye qet jî hez nake Birêz Marco Rubio dest bi karê xwe kir çû cem hempîşeyên xwe yên Avustralya Hindistan Japonya û bi hev re civînên berfireh pêk tînin niha ew di nava xebatan de ne ji bo ku bikaribin pêşî li tîcareta Çînê bigirin hûn zanin yek ji raqîbê herî mezin ê Amerîkayê niha Çîn e li Asya li rojeta navîn li her derê cîhanê Çîn gelekî pêş dikeve TikTok jî yê Çînê ye Donald Trump roja ku hat ser desthilatdariyê TikTok qedexe kir piştrecê û qedexe rabû Donald Trump ez bawer dikim dixwaze ku Çîn destûr bide TikTokê yan jî destûr bide ku karsazekî Amerîkî karibe TikTokê bikire û bi vî awayê dixwazin her tiştî bixin bin kontrola xwe weke X weke Facebook weke saziyên din ên medya civakî dixwazin hemî bixin bin kontrola xwe îjar Elon Musk mesela yek ji wan kesan e belkî bikaribe bikire bawer dikim armanca Trump jî ew e ama naxwazin tiştekî wisa hêz û quweta medya civakî bikeve destê Çînê ji nahava diketine nava civînan danûstandinan îja em li bendêne ku ev Mr. Marco Rubio were rojhata navîn jî bi Mazlûm Ebdîrê hevdîtinekî pêk bîne û bila dewleta Tirkiye jî wisa xwar lê binêre armanca me ew e yan jî hêviya me ew e hûn çi dibêjin ev tiştek ku em hêvî dikin ev e hevan no niha em berê xwe bidin bendava Tişrînê li wê derê rewş çi ye li gorî agahiyên destpêkê di êrişa dewleta Tirkiye li ser bendava Tişrînê de îro dîsa gelekî bombarduman çêbûne ev cara şeşan e berxwederên li bendava Tişrînê têne bombebarankirin 11 caran jî karwanên wesayetên gel ên ber bi bendavê de çûn hatin hedefkirtin ji kanûna borî ve dewleta Tirkiye de girker bi tevî çeteyên xwe êrişekî berfireh dibin ser Rojavayê Kurdistanê di serî de bendava Tişrînê pira Qereqozaxê û her wiha gundewarên Kobanê ev di hedefa dewleta Tirkiye de ye
لگوری نوچی آنهای دولت ترک ناوندا نافچیا زرگانه گوندی بوبی یگریده زرگانه جی بچکن گران توپ پاران کریرو دا عینی دمیده دولت ترک به تیوی وان چتین خو انسومو اسو ودی اون چوا بنافتکن لباجار کوبانی ایریش پرنسر bir حسو گونده bir حسو بمباردمان اوجی باورتکم دوان ساعتان دا جی دوام دکه در دورا بنده و تیشینیجی به اوبیسان هاتیه بمب کرن اگر از بکاربم دیمن ببینم هونه ببینن دولت ترکیه çewa سیویلان بزانبون دکه هدف من اوا خود پار وکریه de X'de از آنها بینم جمعه بنیرن دولت ترکیه کال بنده بن اهم جوار آنی یا اشخاص ترسیام جتونا دنگ وقتی خراب دبه tamam. Ev cî ku hûn dibînin bendava tîşrinê ev drona dewleta Tirkiye sivîlan dibîne mirovên ku li ser bendavê kombûne wana dibîne û bi zanebûn wana dike hedef binêrin. Ev dîmen divê werin arşîvkirin bibin belge pêşkêşî saziyê navnetewî werin kirin û dewleta Tirkiye were mehkûm kirin binêrin bombe ana erdê dikeve. Ji vîya re dibêjin terorîzma navnetewî ye di tu şeran de destûrê vê yekê nayê dayê. Felaket e. Ev dîmen felaket e. Yani İsrail eger tiştekî wisa kiriba İsrail êrişê Gazayê kir di derheqê İsrail'de bi tonan daw hatin vekirin. Li ber dadgehê mafê mirovan yê cîhanê dadgehê navnetewî yani insanê ku diçin bendava tîşinê li wê derê sivîlin hatine wê derê naxwazin bendava xwe teslîmê wan çeteyan bikin. Para binêrin dîlanê dikirin. Di govendê de ne pir bi zanebûn êrişê ser wan dikin. Yani hûn çawa şîrove dikin? Hûn çawa dikarin? Ecêb tiştekî ecêb. Yani dewleta ku em pê re rûbirû mane ecêb tiştekî hevan me. Evet. Yani dî hûn di ecîbînin naecîbînin dewleta ku em baja xwe vergiya xwe didinê dewleta ku gencên me jê re eskerî dike ev e rewşa me wiha ye. Niha êrişên li ser bendavê ez ê paşê ew ê jî nîşanê wedim. Ew nehşe xerîteya rewşa dawî kaz binêrim çawa ye. Paşê jî ez ê behsa daxuyaniya dawî ya Hetêşê bikim Wezîrê Karêder ve yê Hetêşeyî ka bendava tîşrinê li vê derê ye ka li ser xerîtê tiştekî zêde neguheriye çil û em dibêjin ev mehu nîv zêdetir e dewleta Tirkiye dixwaze bendavê bi dest bixe li ser xerîtê tiştekî zêde neguheriye. Ev e. Hevan da. Niha bendava tîşrinê hûn dibînin ya ew qasa reklam tê ser vê rûpelê ez fehm nakim nikarim rajîkim bendava tîşrinê ev e mesela derdora wî ev jî bajarê tîşrinê ye hê jî zerin dibin kontrola Qesedê de ye ama êrişên dewleta Tirkiye xuya dikin binêrin ev Rojavayê Kurdistanê ew qas bombarduman hene. Baş. Niha em vîya cî de bihêlin
وی شکلی وکی آگاهیه کی بو مخواستم نقشه خریطه بواره پار بکن نادی سهوال مشیارت کن بيجه نبيجه خریطه بيجه نقشه حز دکم تاریخ گوتنا تاریخ حز دکم نقشه جی دبه و خریطه جی دبه هتا شد بيجه امی شر بکن به یپگی و قصدیره از دلاره از بحث ویجی بکم یعنی هتا شد tam Musa nabêje tam Musa nabêje نوچیا کو من در حقیقت مجرد آمده کریه لبنده من اجورا بیجم هوالی می ایکسی کل ما تماشات کاز بنیرم چند هوالی می لسر ایکسی لما تماشات کاز انک وان وخوینم دعوت بکم بدری شکرم آخره چونکی بدری وسان سر ایکسی کیف نکن tamam چم از نبینم بلکه جی از نبینم از خوا نبینم tamam هون دخوازن ورن تبلی برنامه ببین هنک صحبت بکن اگر هون بخوازن از دکارم هفته دا جاره کی برنامه دنگ گل آماده بکم دو حواله ما صالح پیش نیاز کر دنگ گل مهمه ده ما خاطر تلویزیون ما مد تیوی ده مدیا تیوی ده روش تیوی ده جیه بو محمود اندر پیش کشت کر به تبلیبونا گل تشتی خوش دهاته گوتن ایجا وقتی اون بخوازن هفته جاره کی اما دوی هونجی سوز بدن که اونورن تبلی دبن اون تبلی ببین که از روزی نوچه پیشکش نکم از تنه جی بدم دنگی و قد پرسی جوانه کم هون تنه باخفن خواه ifade بکن yani eğer hun bejin eri hun karım ve derici hun bejin eri az karım denge gel şey bikim jwara u bername vekim je herkesi ra ka ha tamam lemdit leser x'i anha baqasi dusudu de heval dusudu de heval metemaşetkin ejwar ricatkim hevalin ser x'i ورن سر یوتیوب بدران داره الودری باوی که زندیل متماشا بکن ببین abone جما دنیا خراب یا ما چت ده هي وچمال سر اکسی دمینن اما از اکسی ناگرم بلا بمینه حتا داوی ایجار ام جی بدن مجردن که وزیری هتشی میگوت بونه وزیری هتشی به کردی پیام دایه دبجه کرد بدوی و روناهی سوریه نه که الهام احمد شوا برسف دایه از وی بگرم tamam وزیر کاری در و یه ریوبریا دمکیه سوریه اندام هتشیه از بخواه نبیجم ریوبریا سوریه جبرکو وان بخواه هاتیه دستانیه سر ریوبریا سوریه از دبیجم وزیر کاری در و یه هتشیی اسد حسن شیبانی لسر حساب خواه ایکسی به کردی و عربی پیامک پروکر هنکس دبیجن او کرده اما دی کرده نکرده جبو من نگرینگه حسن شیبانی بانگ لکردان کر گوت کرد لسوریه بدوی روناهی لجهرنگی گل سوریه زیادت کن جواکا کرد لسوریه جالی رژیم اسد و راستی نهقی هات اما به هفر ولاته که آوا بکن که هر کسی ده وکهوی عدالت حس بکن اف پیاماویه لسر ایکسیه acaba مربوط کاره هره ببینه tamam مديت از كرم هرم ببینم از همه ایکس اوی بواره پر ببکم هواننا نها اوروپلا ویا اوه اوروپلا ویا لسر ایکسی و همه تویتاوی یاکو 20 ساعت بری هاتیه وشاندن دبیجه کرد لسوریه بدوی و روناهی لجهرنگی گل سوریه زیدت کن جواکا کرد لسوریه جالی رژیم اسد و راستی نهقی هات اما به هر ولاته که آوا بکن که هر کسی ده وکوی و عدالت حس بکه کرمانجی که پر زلاله خوش نویسیه و راست نویسیه خویایه شیورمندی وی کرد هنه خوشه بقاسی 7000 جرا هاتیه عجباندن و قاسی 1000 جرا جی هاتیه رتویت کرن بخاسی 1000 جرا جی برسف هاتیه داین یعنی البنوی نویسنه که هم بندرن 227 هزار insan وید شوپینن. Ev yek.
نایم ویا بگرن هیوان نو ایجا کام بندرن وزیر کاری در و یا روجاوای کردستان İlham Ahmet چه برسف دایه ویجی برای توییت به وی شکلی برسف دایه ایجار از بارد کم İlham Ahmet İlham ya tweet'a İlham Ahmet çi da nivîsandin mil ser qabê xwe ji nivîsî bu halbikî baş e tişnabe ama ez ê bibînim xweş bû yani ka Elham Ahmet tê nivîsandin Elham Ahmet çi ye ez bu ez dişopînim Elham Ahmet çima xıyanakê tamam mı dit süper daxuyaniya Elham Ahmet jî bi vî şekliyê hebanno ew jî 34,000 insan İlham Ahmet dişopînin hakikaten aybe ji bo me hevan nuşkerma xwe re hêzê bidin quwetê bidin 34,000 pirkê me em wezîra karê derve ya Rojavayê Kurdistanê hevala me İlham Ahmet em bişopînin li ser Twitterê û zêde bikin ew çi dibêje daxuyaniya birêz Asad Şabanî di derbarê Kurdan de cihê rêzê ye Kurd wê rengê xwe bidin civaka Sûriyê dema mafê wan di destûra bingehîn de misoger bibe bikeve bin garantiyê Sûriyeya nû ya pir reng û wekhev û ne navendî ne merkezî ademî merkezî çi jê re dibêjin ademî merkezî em ê bi hev re ava bikin Sûriyeyeke ne navendî ev jî bersiva İlham Ahmed e ji bo Esad Şabanî bi vîya we em bûn wesîle ji bo ku hevalên me bikaribin İlham Ahmed bişopînin binirin wisa tê nivîsandin hakikaten zehmet mirov bibîne Elham Ahmed nivîsiye rûpela wî ev e îja ya ew meseleya ku hûn dibêjin ew ê ku wezîrê parastinê HTŞ ew jî kesekî berda ye hakikaten berda ye însanekî ne dîplomasî zane ne axaftinê zane tu tiştekî tu ziqûmê nizane daxuyaniya wî çawa ye wezîrê parastinê HTŞ jî got ew ê amade bin di nêz de hêzê quwetê yani çek silah bikarbînin li hember Qesedê wezîrê parastinê Sûriyê Murhîf Ebu Qesre ji ajansa Fransa AFP re axifî dibêje deriyê danûstandinê bi Qesedê re niha vekiriye eger bikaranîna hêzê jî pêwîst bike em amade ne bikarbînin lê niha ji bo vegerandina desthilatê ya li herêmên dibin kontrola Qesedê de danûstandin tê kirin xeya xwe de nabînî xeya xwe de nabînî vegerandina desthilatê li herêmên dibin kontrola Qesedê de tiştekî wisa nemimkün e ev herema dibin kontrola Qesedê de 12 sal e weke rêveberiya Xweser tê bi rêve birin li wê derê pergalek heye pergalek ku tê de hemî millet hemî ol û bawerî xwe azad hîs dikin xwedî tecrübe ye 150 hezar êdî hûn çiqas bêjin hêjmar ji ber meseleyên istixbaratî em nikarin zêde rast bibêjin hêzên çekdar hene şervan hene û di nav de ji Ermeniyan bigire heta Asûrî Sûriyaniyan ji Êzidyan Cûhû
همی قوم ملت اولو باورین لروجاوی کردستان هزیوان شروان چکدار هنه دنا و قصده ده عرب هنه لوی داره وسا نه حسانه دستلاتاری را دستکید که هون کینه هون چتنه هون برماین النصرانه هون برماین داعشینه هاتنه وی داره هون حد خود زانن هنه که اسلوب خود دقت بکن وقتی داخفن مثلا او وزیری وان کاری دروا مجرد شکی گوتیه اگر معقول باقفه معقوله اما اوسا بردای باقفه برس وقت بینی ایجار جولانی مثلا به هر دیتن چید که به مظلوم عبدیره خوش داخفه کردی سلاو لید که ریز و حرمتی خواه پیشکشت که وانا تشتی معقولم باشم هیویت ده ملتین سوریه و دمی مروف دکاره به هفرا سوریه بریوه ببه سوریه مال باوی کسی که نه تو تیوی داره دستاتینی سر دستلاتاری شامه و تو خوازی هر کس چکو سلاح خواه رادست بکه تسلیم ببه و ولی تبلی ببه و سنابه روی ربازین جیهانی هنه تجربه جیهانی هنه هوانو جبرویه که به وی بونه دو کردان دا دبیشم به وی بونه انها درکتیه پیش از بخواب کار ناینم جبرویه که از پر حسکم گوتنا جبرویه که ایجار نها تشتکی دن هیه هزین جبهت الاکرات هزین جبهت الاکرات و گریا سر دکه نها لروجات نوین قد و بیستبو هزین جبهت الاکرات حتی نها مبیستبو دما ایرشا لسر افرینه ده یعنی دما کو داعشی ایرشی سر افرینه کر لوان هرمان لعزازه لدردورا جرابلوسه هرمن کو لبابه هرمن کو زده عرب هنه لوان درا جبهت الاکرات yani Enya Kurdan, hezin Enya Kurdan ve deri behez bun. İjar naha daxyaniya wan heye, ez bi destûra we daxyaniya wan parve bikim ji ber ku aniha tam dema wî ye. Cephetul Ekrat gelo ew ê çek û silahê xwe çawa bikarbîne? Gelo ew ê bibe perçeyekî qesedê yan ew ê biçe nava artêşa Heteşê, artêşa nû ya Sûriyê ew ê çawa hereket bike ji vir û pêve bila çavê me li ser hêzên Cephetul Ekrat ve hemî ji keç û xortên Kurdan pêk de. Tekuşînekî pir ecayîb meşandin li hember Daişê wê demê. Li hember dewleta Tirkî jî di dema Efrînê de. Îjar ew her du taxên me yên li Helebê Şeyx Mexsûd û Eşrefiye ji aliyê wan ve wê demê hatibû rizgarkirin. Milletê Kurd li wê derê hatibû komkirin û dibin ewlekariyê de hatin parastin. Îjar çi dibêjin? Fermandariya giştiya hêzên Cephetul Ekrat, Ekrat yani Kurd. Erebî da ji Kurd ra dibêjin Ekrat. Fermandariya giştiya hêzên Cephetul Ekrat bi boneya salvegera danzdan ya avabûna xwe daxuyaniyekê da di daxuyaniyê de tê gotin hêzên Cephetul Ekrat di 22 çileyê 2013 de li hember zulma rejîma Baas û desthilata Esad hate damezrandin. Di hêzê de têkhateyên ji herêma Şaba, Reqa, Minbic, Heleb bi Kurdê xwe ve bi Ereb, Türkmenê xwe ve di nav de cihîtigirin. Ev hêzên Cephetul Ekrat xuyaye tenê ji keç û xortên Kurdan pêk nayê. Di nav wan de Ereb jî hene, Türkmen jî hene. Ama ne li herêma Xweserîna, li Şehbayê ne, Reqayê, Minbicê, li Helebê ne. Di dirêjahiya 12 sala da Cephetul Ekrat berpirsyariya parastina gel li hember zulmê hilgirt ser xwe, berpirsyariya rêzgirtina xaka Sûriyê jî ji qirêjiya Baasê ji terorîstan rizgar kir, ev wezîfe hilgirt ser milê xwe. Hêzên Cephetul Ekrat di daxuyaniya xwe de diyar kir, hêzên wê di sala 2013 de di rizgarkirina taxên Şeyx Mexsûd û Eşrefiye yên Helebê şerê li herêma Lêremon û derdora bajarokên Nîbûl û Zehrayê rizgarkirina herêmên Şehbayê di wê de cihê xwe girtiye, di wan şerê dijwar de. Cephetul Ekrat li dijî terora Daişê di odeya operasyonên Volkana Fıratê de cihê xwe girt, tevlî hamleya rizgarkirina Kobanê bû û her wiha tevlî hamleya rizgarkirina herêmên derdora Kobanê bû. Tevlî şerê berxwedana Serdemê ya Efrînê bû, di rizgarkirina Reqa, Girê Spî, Sirrînê de têde cihê xwe girt beşdar bû.
Di dawiye de tê gotin hêzên Cephetül Ekrat heta roja îroj bo parastina vî gelî têkoşîna xwe didomîne, ew şehîdên xwe ji bîr nake, heta serkeftinê jî bi sozên dane şehîdan re ew ê sadiq bimînin, ew ê girêdayî sozê xwe bimînin. We goterê em binêrin bila çavê we li ser vê Cephetül Ekrat be di demên pêşme de belkî ew biçin tevlî artêşa Sûriyê bibin li ser navê Kurdan em nizanin. Hêza wan çi qas heye em wî jî nizanin. Belkî jî li Helebê werin bicihkirin ji bo parastina wan taxan. Hevan û em ji bîr nekin binêre ê me Kurda tamam dewleta me tune ye rast e. Ama qet nebe ê me organîzasyona me heye. Hêza me ya siyasî heye. Li Bakurê Kurdistanê bi qasî 10 milyon însan raya xwe dide Dem Partiyê bi vê tekoşînê re ye. Tekoşîna ku 40 sal e çêbiye ava biye divan 40 sal 50 salên dawiyê de Kurd şiyar bûne. Bûne xwedî hêz û quwet. Ne? Li Başûr, li Rojava, li Bakur êdî zû bi zû pişta Kurdan naye erdê. Di qada navnetewî de jî dengekî mezin vedane êdî têne qebûl kirin. Yani meşru ne. Niha problem ji kerema xwe re. Ji kerema xwe re. Milletê me Suryanî Asûrî, milletê me Ermenî ê li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê li her derê Kurdistanê wekî dît jê re rêz û hirmetê bigirin. Ev dewlemendiyê me ne, milletê me ne. Çek û silahê wan tune ne. Êdî hêza wan a ku bikaribin xwe biparêzin tune ye. Parastina wan maye ser we. Dibe hûn erdê wan, zeviyê wan li ku derê hebe kî destanî be serê biçin bibin navbênkar erd û mal û milkê wan li wan vegerînin. Xwedî li wan derkevin. Zimanê wan dibe bibe zimanê perwerdê. Zimanê wan li Rojavayê Kurdistanê bibe zimanê fermî. Sibê du sibê dewleta Tirkiye, rejîma dewleta Tirkiye hildi weşe li Bakurê Kurdistanê divê zimanê Suryanî, Asûrî Suryanî bibe fermî. Li dibistana were xwendin. Ermenî dîsa her çend dewleta Ermeniya hebe jî li Bakurê Kurdistanê dibe em rê nedin ku milletê Ermenî li wê derê tune bibe. Tucar. Heta dawî rêz û hirmet ji hebûna wan re bigirin wan tim biparêzin ji kerema xwe re. Ev mihîm e. û tabî êzidiyên me. Êzidiyên me ji xwe ji malê ne. Her çend ola wan ne bisulman be cuda be jî êzidî Kurdin li her derê divê parastina wan jî esas were girtin li her derê. Yani ev rêca min e û divê wisa be jî ez bawer dikim ev mantiqê dî bicih bûye. Baş e. İjar me got şandeya İmralî ne? Şandeya İmralî me behsa vê dikir. Şandeya İmralî vegeriya. Li gorî we çi hatiye axaftin? Heyeta ku ji Sirri Sûreya Önder Pervîn Buldan pêktê îro 4 saetan li İmraliyê bi Rêzdar Öcalan re hevdîtin çêkirin. Yani em bidî nebêjin hevdîtin, em bêjin civî. Civîn. Civîna Abdullah Öcalan ya bi Sirri Sûreya Önder û Pervîn Buldanê re 4 saetan dewam kir. Çi hate axaftin? Gelo peyam çi ne? Bangek heye tune ye. Gotinê ku dilê dewleta Tirkiyê xweş bike hene tune ne. Gotinê ku dilê milletê Kurd xweş bike hene tune ne. Ev daxuyanî sibê tê dayîn. Îşev çima eşkere nekirin nizanim ji ber meselê siyasî ne muhaqqaq. Ama nûçiya ku min ji Ajansa Mezopotamya girtiye aynen bi vî şeklî ye. Şandeya Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî li girtîgeha tîpa F ya bi ewlekariya bilind ya İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî Dem Partî ra gihand ku di şandeya wan de Sirri Sûreya Önder û Pervîn Buldan cihgirtine pir balkêşe ku Ahmed Türk têde cih nagire. Di deqa dawî de dewleta Tirkiye hebûna wî red kiriye di wê heyetê de. Hevdîtin di navbera yani civîna Abdullah Öcalan ya bi şandeya İmraliyê re 4 saetan dewam kiriye. Piştî hevdîtinê ji İmraliyê vegeriya
şande heyet yani tu daxuyani ne da beyan kirin ku ev sibe hindiştan eşkere bikin ama hatta ku dere ev eşkere bikin ev nayzanin. Ya hatta ku dere ev nizanin. İjar hevanno. Di derbarê naveroka vê pêvajoyê de pêvajoya çi ye? Pêvajoya çekdanînê ye li gorî dewleta Tirkiye, pêvajoya teslîmgirtina tevgera Kurd e li gorî dewleta Tirkiye, pêvajoya aştî ye li gorî Kurdan, pêvajoya lehvatinê ye çi ye? Nav lê nehatiye kirin. Beriya roja yekşemî bû bawer dikim Cemîl Bayik hevserokî kecekê daxuyaniyekî berfireh da bû. Destêk TV de hemî axaftina wî hat weşandin bi qasî saetek bû. Me jî qismekî jêgirt bu ara par vekir. Tabii ya esas ew e Cemîl Bayik çi bibêje ew diyarker e yani di nava tevgera Kurd de. İjar îro daxuyaniya Duran Kalkan heye. Ew ji balê dikişîne ser axaftina Cemîl Bayik yani dibêje ez bi axaftina wî rame tiştê ku wî gotiye naxwaze dubare bike lê belê di wê çarçovê de hin hevokî wî hene eger hûn amade bin ez bi were par vê bikim. Paşê jî em derbasî evê dibin Mehabadê, Komara Kurdistanê ya Mehabadê. Endamê Konseya Revebira PKK Duran Kalkan diyar kir ku gelê Kurd bê çareserî bê alternatîf nine eger kesên van bangan dikin ciddî bin wê demê bila li gorî gotinê xwe tev bikerin bila gavan bavêjin. Em pratikê dixwazin dibêje Duran Kalkan. Em hewl didin peyamên Rêbera Pû fehm bikin. Wekî hevalê me Cuma yani basa Cemîl Bayik jî dike dibêje wekî wî jî gotiye bangek ku li me hatibe kirin mesajek peyamek ji me re hatibe şandin daxwazek ji me hatibe kirin bi rengekî fermî heta niha tune ye. Lewma em naveroka nîqaşa nizanin. Her wiha tiştek ji me hatiye xwestin jî tune ye. Em weke raya giştî weke her kesî li daxuyanî li ser çapemeniyê dinêrin em hewl didin rewşê bi vîya wê fehm bikin. Duran Kalkan wiha domand. Heta niha ne di gotinê de ne jî di pratîka desthilatdariyê de bi taybetî jî di ya AKP'de tu guhertinekî tune ye. Sîstema îmraliyê mîna xwe dewam dike em karekî pratikî jî nabînin. Heyeta Dem Partiye hevdîtinan pêk tîne partiyên siyasî Tirkiye daxuyaniyan didin. Ev tabii ki girîngin watedarin lê belê ev tenê nîqaş e. Em nizanin ka li meclîsê karekî tê kirin ya naykirin. Ne kifşe ne diyar e ka serarastkirinekî qanûnî çê dibe çê nabe di pratikî de tiştekî heye tune ye. Em vêya jî nizanin Devlet Bahçeli bangekî kir tamam gelek derdor jî tevlî vê bangê bûn gotin bila Rêbera Pû were meclîsê gotin bila were li koma partiye Dem Partiye biaxife tamam baş e wê çawa jî îmraliyê derkeve were wê derê. Tamam haydê bila were kîl pêşiya vê dibe asteng ji bo anînê gelo yên ku ev bank kirin tiştekî peyda kirine yani rêvekirine ya na. Ketin nava hewldana na. Hewldanekî wiha heye na. Me tiştekî nedîtiye yani bê ku tu guhertin bêkirin ji Rêbera Pû dixwazin daxwazê wan were bi cîhanê. û li benda vê ne. Yani ev ne tu kar e dibêje Duran Kalkan. Bila kes nebêje PKK filan tiştî dibêje li ber radibe li dij derdikive yani tiştekî bi vî rengî tune ye. Weke tevger weke gel em bi baldarî pêvajoyê dişopînin lê belê yên ku ev bank kirin yên ku dixwazin tiştekî bibe li gorî vê yekî kar nakin. Pratik nakin. Rêbera Pû got eger şert û merc werin afirandin imkan derfet bêne afirandin sîstema tercîta îşkencê alî îmraliyê eger were guhertin şert û mercên jiyana azad eger bêne afirandin ez ê wê demê karibim bi rola xwe rabim. Duran Kalkan bi çend hevokan basa rewşa dawî ya rojata navîn jî dike ya derheqê îmraliyê de ev bû gotinên wî di derbarê guherînên rojata navîn de jî balê dikişîne ser xeteriya ku Tirkiye niha di nav da ye dibe dor hatiye helweşîna netewê dewletê ya Tirkiye û Îranê êrişên sîstemê wê li ser vê yekê bin
ایران ویکی جنیز و هست که هول ده لگوری ویکی تدبیران ور بگره رهبریا کوریا ترکی جی ev یک his kir devlet Bahçeli divê çarçovê de got pirsgirêka mayîndebûna dewletê ketiye rojevê ji yekê cotmê Ewropê ve nîqaşên divê çarçovê de êdî dest pê kirine divê çarçovê de bang kir devlet Bahçeli got em hevkariya navxweyî dixwazin werin em di nava Tirkiyeyê de hevkariyê bikin bi hevra em xwe li ser piyan bigirin bi vîya wê eger wisa nebe Tirkiye we hilweşe ev gotinên devlet Bahçelî ne ev rast bû bi rastî jî eger Tirkiye xwe negwerîne demokratîk nebe pirsgirêkê xwe çareser neke bi taybetî eger dawa Kurdan safî neke ew ê hilweşe yani anahtar mifte pirsgirêka Kurd e doza Kurd û Kurdistanê ye çareseriya pirsgirêka Kurd e dibêje duran kalkan yani ya esas ew e çi dibe bila bibe dewleta Tirkiye heta di meseleya Kurd de gava navêje tu tiştekî çareser nabe na îjar Iraqê plan kiriye Iraqê ka çi plan kiriye ya Irak ew qas dibin xeteriyê de ye binêrin hê jî ar nake Irak ar nake çi ye mesela Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî li ser dahatên petrol û gaza Herêma Kurdistanê pêşniyazeke nû pêşkêşî parlamentoya Iraqê kir yani perê ku ji petrolê û gaza Herêma Kurdistanê tê di dereqê vê perê de dahatê de pêşniyazekî pêşkêşî parlamentoya kiriye çi ye eger ev pêk were hemî perê ku ji petrolê ji gazê yên li Herêma Kurdistanê tên wê radestî xezîneya federal werin kirin yani dewleta Iraqê wê destayne ser wan pêşniyazekî wisa heye Sudanî kiriye plan ew e hemû dahatên firotina petrol gaz berhemên petrolê yên navxweyî herwiha yên derveyê Herêma Kurdistanê wê radestî xezîneya giştî ya Iraqê were kirin rayedarekî Iraqî diyar kir ku Serokwezîr Sudanî ev pêşniyaza xwe yani ev gav dibin zexta aliyên şeî de avitiye û eger guhertin di parlamentoyê de derbas bibe wê pirsgirêkên mezin derbikevin hat fehm kirin yani derdorên şîî ê girêdayî Îranê zorê li Sudanê dikin ku bikeve nava hevûdanekî bi vîya we halbikî beriya sê hefteyan Donald Trump ji Sudanê xwestî bû ku hêzên girêdayî Îranê ji Iraqê derbixe Sudanê jî soz da bû eger dernexe tiştek ku hat serê Sûriyê wê were serê Iraqê îja radiye bi vî halê xwe dibêjin rovî net ji qulê îja aniye hej bi xwe vekiriye ya tu wê nikarî xwe bi rêve bibî wey serê te di belayê de ye îja tê desta tînî ser petrola Kurdistanê îja demekî nêz de wê mesela Musul Kerkûk bikeve rojevê wê bi Kurdistanê were girêdan halbikî doh jî me nûçeyek pêşkêş kiribû ku mal û milkên Kurdên li Kerkûkê ê hatine desteserkirin biryar hatiye girtin ev mal û milkê Kurdan dîsa li wan were vegerandin yani ji aliyek ve qebûl dikin ku destanîne ser mal û milkê Kurdan ê li Kerkûkê îja biryar heye dîsa li wan vegerînin îja ev çi hale na ev çi hale niha Kumara Kurdistanê ya Mihabadê bû heftê û neh salî hevan no ev nûçiyek ku ez dixwînim min ji rûda wê girtiye yani ne lêkolîne nûçiye yani hinek agahî tê de hene hevalên ku di wê derî de nivîsandine ket û emek danê û em min hinekî kin kir tiştên ku we eleqedar dike ji we re pêşkêş bikim Kumara Kurdistanê ya Mihabadê heftê û neh sal beriya niha îro li meydana Çarçira ya Mihabada Rojdatê Kurdistanê hat damezrandin Kumara Kurdistanê bîst û dudiyê çile sal 1946 de bi seroketiya pêşeva Qazî Muhemed hate ragihandin ev agahî çima mühim in ji bo nifşên nû ji bo genç û cîwanên me bifikirin 1946 tê teqebûlê kîjan tarîxan dike dawiya şerê duyemî cîhanê li Îranê valahiyeke siyasî çêbûye li wê derê
Rusya serdeste, Sovyet Yeketiye Sovyetan serdeste, Azerbaycan, Kurdistan dike bin kontrola xwe wê demê garantî dide wan dibêje hûn eger xweseriya xwe îlan bikin, komara xwe îlan bikin hem Azerbaycan hem Kurdistan ez ê xwedî li we derkevim û pişra çi dibe xıyanetê hem li Kurdan dike hem li Azeriyan dike. İran êrişê ser Azerbaycanê dike, Azerbaycan û Kurdistan hevalbendê hebûn, tifaq kiribûn bi hev re. Normal piştgirî didan hev, weke du dewletên birayê hev bûn. İja İran wextê ku Yeketiya Sovyetan xıyanet li Azerî û Kurdan dike ve dikişe, İran pêşî dikeve Azerbaycanê hemî rêveberê hikûmetê digire kuş dikuje qetliyamekî mezin pêk tîne paşê berê xwe dide Kurdistanê muhabadê wê derî jî qirrawantîne û bi vî we Kurd cardin bu Kurdistan bu sahneya komkujiyekî mezin xıyaneta İranê li Kurdan, xıyaneta Yeketiya Sovyetan ya Rusan li Kurdan dîsa li wê derê xwe nîşan de. Ev mühim e tiştek ku hûnê godar bikin. Numuneyekî baş e ji bo Rojavayê Kurdistanê merû pişta xwe bi tu hêzekê derve vegirê nede. Êrişkariya ku İranê pêk anî di sala 1946 de li Mehabadê îro dewleta Tirkiye eyn tiştî li Rojavayê Kurdistanê dike. Ez bixwînim. Ez serî da 5 şîrovet xwînim heta dawî paşê eger îcab bike em şîrovet bikin ez ê werim ser peyamên we. Komara Kurdistanê heftê û neh sal beriya niha îro li meydana çarşiraya Mehabadê li Rojavayê Kurdistanê hat damezrandin. Komara Kurdistanê 22 Çile sal 1946 bi serokatiya pêşeva Qazî Muhemed hate ragihandin. Rêveberiya Komara Kurdistanê ji 13 wezîran pêk dihat. Pêşeva Qazî Muhemed li meydana çarşirayê bi van 6 maddeyan Komara Kurdistanê îlan kir. Pêkanîna rêveberiyeke otonom ji bo Kurdan li nava sînorên dewleta İranê. Bikaranîna zimanê Kurdî bi rêveberî saziyên perwerdeyiyê de. Avakirina meclîsekê xwecihî ji bo birêvebirina karûbarên civakî û dewletê li Komara Kurdistanê. Destnîşankirina karmendên dewletê ji xelkê xwecihî. Hevkariya li gel gelê Azerbaycanê. Avakirina sîstemeke hukukî ku her kes karibe tê de cihî bigire. Baş e? Ev 6 maddeyên sereke bûn ku Qazî Muhemed pêşkêş kiribû. Qazî Muhemed di axaftina xwe ya ragihandina Komara Kurdistanê de behsa girîngiya hevgirtin Yeketiya Milletê Kurd jî kir. Komara Kurdistanê li gel hikûmeta niştimanî ya Azerbaycanê ku ew jî di nîsana 1945 de bi piştevaniya Sovyetan hatibû avakirin peywendiyên baş pêk anî. Yani hevkarî kir bi hikûmeta netewî a Azerbaycanê re. Roja Sisiyê Gulana 1946 jî di navbera hikûmetên Kurdistan û Azerbaycanê de peymanekî hate îmzêkirin. Li gorî wê peymanê duwarê serbazî de, ekonomî aborî de, duwarê perwerde de, civakî, îdarî, duwarê din de her du hikûmetan hevkariyekî pêk anîn. Bûn destpirakê ye. Lê piştî ku artêşa Sovyetan roja nehê Gulanê ji İranê vekişiya, artêşa İranê êrişî Azerbaycanê kir. Hemû rêveberên wê kuştin û berê xwe da Mehabadê. Erê, berê xwe da Mehabadê wê çawa bû paşê? Artêşa İranê roja hevdê kanûna 1947 jî bajarê Mehabad bi temamî dagir kir. Pêşeva Qazî Muhemed hat girtin. Nêzîkî 3 mehan di zindanên mat. Bi tevê hevalê xwe di zindanê de girtî ma. Roja 31 Adara 1947 li gel Serokwezîr Hecî Baba Şêx, Wezîrê Parastinê Komara Kurdistanê Mihemed Hüseyin Xan Seyfî li ciyê ku Komara Kurdistanê lê hate ragihandin yanî li meydana çarçira ya Mehabadê hatin darvekirin.
piştî 11 mehan. Komara Kurdistanê 11 mehan li ser piyama. Temenê Komara Kurdistanê kim bû? Kurt bû. Lê bû navenda kar û xebatên siyasî, civakî, aborî, xebatên hunerî, wêjeyî, edebiyat, leşkerî, dîplomasî û rewşenbîrî. Alaya Kurdistanê li ser avahiya parlamentoyê hate bilindkirin. Ey reqîb wekî marşa neteweyî hate pesendkirin. Kurdî, zimanê Kurdî wekî zimanê fermî hate ragihandin. Artêş hat pêkanîn. Gelek rojname kovar hatin derxistin. Di nava 11 mehan de. Komîteya jinan hate avakirin, bifikirin ta wê demê. Jinan di nava kar û xebatan de rolekî çalak lîst. Ta wê demê di nava Kurdan de halbikî Qazî Mihemed bixwe însanekî dîndar bû, oldar bû. Lê ciyê ku di nava civakê de, di rêveberiyê de daye jinan heqeten hêjayî pesendayînê ye û sala em behsa sala 1945-46 dikin. û wisa bifikirin. Wezîrê Parastinê û Zanîn Mele Mustafa Barzanî bû piştî ku Komara Kurdistanê têk çû. Mele Mustafa Barzanî bi tevê şervanê xwe re berê xwe da Rûsyayê çû xwespartin Rûsyayê bi salan li wê derê man. Heqaret li wan hate kirin, di zeviya de hatin xebitandin, di şertên pir zehmet de jiyan. Paşê piştî 10 sala dema ku Yeketiya Sovyetan dît ku li Iraqê pêdiviya wan bi pêşmerge heye, bi hêzekî Kurdî heye, wê demê çûn bi Mele Mustafa Barzanî re lehev kirin, mirovî wî girtin, dîsa anîn bi rêveberiya wê demê ya Iraqê re lehev anîn. Ev jî hemî ji bo bikaribin desthilatariya xwe xurt bikin. Hevano ê min bi vîya we ez cara dawî ez ka binêrim. Ji bo min mihîm e ew hevalên me ê de X'ê de Twitterê de ez bang li wan bikim ji bo ku ew jî werin rûpela me nas bikin ji kerema xwe re. Ez binêrim rewşa wan çi ye. Aniha hevano ez were bêjim bi qasî 400 hevalên me pir heyf e. Bi qasî 400 hevalên me aniha li ser X'ê li me temaşe dikin. Ez ji we rîca dikim werin ser kanala Bedran Dere ya YouTube'ê. Eger hûn nebûbin abone, bibin abone. Ji bo ez bidim naskirin kanala me. Rojane em vê derê bültena nûçe ji we re pêşkêş dikin. Em şîrovê dikin, analîz dikin. Carinan du sê roja carê hevalê me rewşenbîr, rojnameger tên dibin mîvan. Em cih didin daxuyaniyê wan jî. Siyasetmedar carna dibin mîvanê me. Hûn jî dikarin werin. Me doh biryar girtiye ku em heftê carekî li vê derê dengê gel amade dikin. Hemû hevalên ku bixwazin xwe îfade bikin bila werin di YouTube'ê de ez link ji we re dişînim. Hûn pê lê dikin hûn tên bi dîmenê xwe hûn tevlî şîroveyan dibin. Stê çar heval bi hev re dikarin tevlî bin, dê heval dikarin tevlî bin, qet ne mesele ye. Vê derê em dikin weke meclîsa gel, dengê gel. Baş e. Eger hûn hatin hevalên X'ê hûn hatin mala we ava, ez xatir ji we bixwazim hevalina. Eger di saetên pêş me de derdora saet 21 li gorî saeta Ewropayê, saet 23 li gorî saeta Kurdistanê, eger nûçeyên deqê dawî hebin, ez bi kêfxweşî ji we re pêşkêş dikim li bendê bin. Bi hêviya rojê xweş azad her hebin.